Apê Mehmûd em ji te bipirsin, navê gundê we? Gir Benav. Gir Benav. Erê. Navê kiyane ew e. Ji ku hatî navê? Li gir heye? Ji kem de. Erê. Em dibê Gir Benav. Berê 45 malek tê hebû zêdetir jî. Berê mezintir bû. Erê berê pir bû. Niha milet gî bela bî va çend salek deran kir. Yanî em bêjin dema şerê Kobanê de milet bela bû? Na, berî wî awî jî hink bela bûn. Berî wî awî jî hink bela bûn. Çûn ku derê? Herek çû bajarekî çû dermeran gişkî. Yanî kar tê tene bû ji ber wê, xwendin tene bû ji ber wê. Wala î çû Reqê, î çû Kobanê, î çû Til Ebed, î çû Helebê. Helebê, wanî ji xwe re çûn kar mar geriyan mesela. Yanî gundê we berê 50 mal bû. Erê. A niha? Niha şeş heft mal tê de ne. Tê nema kes şeş heft mal tê de ne. Erê. Dizanî navê gundê we çi mena wê heye? Wellahî ez bê zanim ez nizanim. Ji qedîm de me digot Girbenav. Ji qedîm de, ji kev de, ji bav û kolê me de me digot Girbenav. Kê gund ava kir? Pêşiya me ji Elî Zerar hat. Gundekî li vir e li wêlê xetê ye. Pêşiya me ew gundê mezin ew ya bû. Pêşiya me yê kevn em bê sê çar bavan berê ji wê de hatin va deran erd ji xwe re peyda kirin. Yanî ji xwe serxet û binxet ve yek e va. Ji wir hatine. Erd yek in. Erê ji wir hatine vir. Ji wir hatine vê derê û em di vir de wer man wanî heta birî îro. Niha gundê we çend vir hene? Niha çend mal? Yanî gund em bêjin mirovê we, merî we çend gund li vir hene? Li Rojava, li vir. Li vir em bibêjin a Kosik heye, a Korik heye ew merî me ne, erê a Girbenab heye, a Solok heye, Hemtopk heye, a wana Ê ku ez hanim va merî me ne û em gişkî. Hûn di kijan eşîrê ne? Em vê re dibê Elîzer. Elîzer a. Eşîrê me Elîzer a. Yanî Elîk hebû? Elîzer erê. Vê re dibê Elîzer, em bûne Elîzer. Yanî te dî em bêjin dibên bi erebî dibên Eşqer. Eşqer. Kurdî dibên Zer. Ji wir hatî? Temam, Elîzer. Elî Zer. Elî bê vê re dibû Elîzer. Ew mezinê we bû? A, a pîşa me wanî bû. Ê vê gunda avekî navê xwe çi bû? Ê vir ava kirî. Em bê em bê kî bû? Misê Seydî hebûne, Heco hebû. Avana em zanin ava kiribû. Oda mîvana berê hebû? Erê ode hebûn. A kê bû? Ode hebûn wenîn, ode ne tine bûn. A malê Seydî hebû, a malê Simal Heco hebû, a Hemik Heco hebû. Ode pir bûn, pênc şeş ode tê de hebûn, ne tine bûn. Her malekî odak wan hebû? Erê odakî xwe hebû. Ne giştî odak bû? Na, her malekî odakî xwe hebû. Her malekê odakî xwe. Baş e. Xwendina we li ku bû? We li vir xwend, we li cihekî din xwend? Walla tê bîra min me li vir xwend, Girbenavê me xwend. Ê min bi xwe tê bîra min e min li Girbenavê xwend. Berî we? Berî me em tune bû. Mile hebûn? Mekteb tune bû. Tune, xoce bû, mile bû. Kêm bû, ne pir. Kêm bû, na, ne pir bû. Aniha di gundê we de dibistan heye mekteb? Na, tune. Tune? Mekteb gundê me. Zarokê we li ku dixwînin? Torn deran dixwînin, Erîşorê dixwînin.